Guhdarê hêja çaxê we bi xêr. Îro em li gundê Rûber ya mêvanê yadê nefya ciya Şehîd Metîn in. Em îro hatina jiyana wê bidina xuyakirin yadê çaxê te bi xêr. Xêr û silama ser çava yadê. Sed carî bi xêr hatin. Yadê em dixwazin tu jiyana xwe ji me re bidê xuyakirin jiyana xwe berê te bi çi rengî derbas kir mesela emrê te çiqa bû Tu gihayî hevjînê xwe, tu bi miqabil next bûyî, berdêlî bûyî û malbata te ji ku ye û emrê te jî çiqas e dê bide xuyakirin. Xwedê ya dê emrê me wexta em zewicî yanî pazdehê şazdehê de bû emrê me. Em ne zêde mezin bû û malbata me jî hinekî halê me ew bû wela pêguhertî bû. Pêguhertiya birayê xwe bû. Yê berê hemû pêk Arê Xwedê em pêguhertî bû. Û Xwedê hingî feqîrî bû ne weke niha bû. Tu bikê nekê te'b hebû. Lê ew te'ba hingî ji niha xweştir bû. Niha gelekî wed'ê dinyayê çiqa niha em dibêjin dinya xweş bûye pêşketin çêbûye lê bes hingî xweştir bû ji niha. Wê demê qehra hingî ne weke niha bû û Rehma hingî ne weke ya niha bû. Danûstandina kivletî û mirovatî û ehlatî ne weke ya niha bû, henûntî hebû. Xwedê niha nema. Yekî feqîr bê niha kes silav nakiyê da û hacet bê Xwedê yek deh wereqe nadê yekî bes xeberê xizmeteke xwe pê bikê deynekî. Yê niha hama temayî ketiye serê vî miletî de temayîke zêde. Bûye madiya hema wê li bêlikayê wî goştê laşê dî bikişêne û bixwî. Rehm nemaya. Hingî rehm zehf bû. Feqîrek cîranê te bana tê rehma tê got wallah zarokê vî însanî hûr in feqîrî te firavînek çêkiribe te got be xwedîkê ka sênîkî bine ji mala vî feqîrî re zarokê wî hûr in got ne ji bona xwedê nikarê bes xeberê Şîvekî ewekî spîtayê wê malê nebayê te hebane tê got be xwedîkî vê sînîka hinê tu bê zarokê vê hermetê re wela feqîrên nînin. Xwedê niha nîne ti kes bira qedehekî nadê birê belaş. Rehma hingî gelekî hebû ya niha nîne. Niha tu herê mala cîranekî xwe tu bêjî kas hatime nexweşekî me heye kas hatime kêlok do şîr roj bi roj roja dî girantir dikin yê bêjin kêloa şîr Bi we hev qas e, wala ne bi hev qasî bê em nadin. Bes hingî nebû lo. Hingî çavê alemê fere bû, rehma alemê zeh bû, dinya weke gotî tu bikê nekê henûntî û ew gelekî çêtir bû ji niha. Niha bû madiya hema wê li wê li kayê bêje wela goşt li ji niha tu hacet bê tu herê tu berê xwe bidê tixtorekî dibila, te rê beledekî tu rajê dest bavêjê xiradekî. Deh qet bûa yek rehmê li yekî nake, yek çavekî rehmê li yekî nanêre nabêje wela ev însan heme belkî jê nayê weke vî hinê bikê. Rast e. Ê got niha wela heme me biçekê rehmê li vî milatî kin. Ev milat niha gelekî şepirze bûa. Çiqa em bêjin lê bi Xwedê ew tengaya wî wextî heft care ji vî wextî niha xweştir bû. Rast e. Ha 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 milatê me bi hezara koçberên dinyayê ne li va dane mişehtin Xwedê kes rehmê li wan nake. Û ji xwe dijmin tişta jê tê bi serê me dike û em xwe jî bûne dijminê hevdû jî. Ê halê yekcarî henûntî ji dilê însên derketiya. Ez hatibam mala te tiştekî tê gotbana welleh xweha min welleh ev tişta hinê tu ji vê tu ji wê dê hatî bi xwe desta vala navegerînim. Tê çilo halo tu hatî û tu desta vala herê. Yanî rehm hebû, çavbal bûn. Çavê ewlo tijî bû, weca ez pê hatî îmkaniyê te hebene te netije ez vale vegerim. Yê niha hebin têxine bin cilkê de diveşêrin dibêjin bi Xwedê sed sondî dixwin ji bo filan tişt me nîne. Rast e A vêca em bêjin nebêjin bi Xwedê me zehmetî dît. Me te'b dît. Me paleyî dikir, me melûd hilandên, bi Xwedê me carcara dîtiya, bi Xwedê me weke yê gotî me erebe dîtiya, me derase dîtina, Xwedê ev tişta hemû me dîtina bihurtine ser me re. Lê bi Xwedê ew rehm û ew zehmetiya hingî ji heft care ji niha bi min xweştir bû. Hemû kesî bû, hemû kesî bû. Xwedê êş û belayê dinyayê jî ne weke niha bûn. Niha li vê dinyayê bigere çar însanî sax nîne. Û çiqa textor hene. Va û va textora aha ez niha ji cem textorekî hatima. Silametî bî. Sax bê bi Xwedê. Zimênê meîna hema hinek jê herin cem tixtorê heqê meîna wa barenîne. Meîna bûna 5000, 6000, 7000, 10000. Rehm nemaye. Belkî ev însan jê nayê heqê meîna xwe bidê. Bavo me rehmê li vî miletî bikin. Ev rehm nemaya. Xwedê wî wextî rehma wî qetî gelek bû. Tu çûba meîna tixtora tê bîrem 10 wereqe bû. 10 wereqe li kî tê. Bûa 10000, 5000. Xwedê tê bîra min meîna tixtora 10 wereqe bû. Xwedê miho diçû carekî miho diçû bûa 10 wereqe mo du cara diçû Xwedê di behrî cara derman jî ji kîsî xwe didane miho. Xwedê niha no. Te rebtek heft kirê heqê wê rebta hebê 5000 in, 3000 in, 4000 in. Yanî ji yekî nayê mihîşet gelek zehmet bûye li vî miletî, barê vî miletî giran e û em bêjin nebêjin Xwedê zehmetiya niha însanekî ketîbê herê herê rabê ser xwe jî nikarê. Vêce me hêvî ji Xwedê heye, Xwedê Teala vî miletî bi ser bêxê. Erê wallah. Û xwîna va şehîda belaş neçê. Erê wallah. Va şoreşgerê me bistrênê, va birîndarê me bi silamet kê. Bes dilê dayik û bava bişewitê, bes ev şewte bikevê dilê me de. Xwedê bi ser bêxê. Xwedê vî dijminî bişkênê, Xwedê Teala yekîtiya Kurda çêkê miletê Kurda hevdû xweş kê. Dilê wa levdû xweş kê. Dubara hev de ev zikreşî û ev dilreşî ji neqeba wa derkevê, yekîtiya wa çê bê bibine yek me hîvî ji Xwedê ya bi serketin bê. Xwedê Teala xilasiya serokê me bikê. Neqeba çar dîwara Rebbê min Ferecê jê re rêkê vî dijminî bişkênê serokê me derkevê û em pê şa bibin û em keyfxweş bibin û vê te'b û kedê nebê belaş. Me hîvî ji Xwedê heye. Welleh em meraqa me û kedera me û kesera me ev a. Hema em bêjin ev qe te'b û rezaleta vî serokî di ber vî miletî de dîtî û xwe canfidayê vî miletî kirî. Rabbê min xilasiya yî bike ji destê vî dijminî. Xwedê Teala ev qa şehîdê ketî Xwedê Teala xwîna wan nehêle erdê me hêvî ji Xwedê heye Xwedê Teala wan bi ser bêxê Xwedê Teala birîndarê me hemû şefa kê Xwedê Teala yekîtiya Kurda çêkê Xwedê Teala vî girê lê bi strênê bihefizênê çi însanê rehmê bixwaze Xwedê rehmê lê bike Xwedê vê xezebê vê nexweşiyê ji nav vî miletî derxê ji vê dinyayê derxê me hêvî ji Xwedê heye. Xwedê bikê xweşî û bi ser miletê xwe de û ometa xwe de bênê. Çi însanê xêrê bixwaze Xwedê xêrê lê bike. Yê dijminayiyê bikê Xwedê vêca dijminayiyê lê bike. Xwedê dijmin bişkênî înşallah. Erê wallah Xwedê Teala li cem xwe dijminayiyê lê kê û li ser tayê wî darê li cem xwe bidê de. Em nebin ew bibine dijminê hevdû bi hevdû bikevin. Ma em ê bêjin çi? Bi Xwedê keça ciya min. Me in tew bû te'b û rezîliya dinyayê dît. Ya dema destpêka me de jî me te'ba halê dît lê me ev qehra halo zêde nedît. Lê niha qehra me zêde bûye. Em ê bêjin keze bi vî xortî, em ê bêjin keze bi vê keçê, em ê bêjin keze bi vî xortî, em ê tu dibînî Sibu'a me neçû carekî du em ê çine va merasîme dua, sêya, çara, pênca kezeb em ê bine vê goristanê kezebê me dişewitin. Xwedê em bûne weke dara kawî li me hatiye em çûyîne. Ezmanek me li ser me û kelaxek ne zêdetir emelê me bi carekî em feritîne çûne. Em hinda em ê bêjin kezeb û kezeb em ê çine ber serî vî û em ê çine ber serî vî. Vêce me hêvî ji Xwedê heye. Xwedê Teala vê Qeh ked û te'bê bêxib serketin. İnşallah serkeftin bî inşallah serketin. Ser vî miletî de ev qa nexweşiya vî miletî dîtî Xwedê Teala lê bike xweşî me hêvî ji Xwedê heye û hûn ser serê min û çavê min hatên ji wê dê heta vê dê. Û Saeta we xweş. Ez dixwazim mesela emrê te çiqa bû tu gihayî hevjînê xwe bavê zaroka? Bi Xwedê ez bêjime te pazdehê şazdehê bila 16 bê. Maşallah. Erê bi Xwedê û em her du jî di ewa me de weke gotî em di emrekî de bûm em zarok bûm. Yani bavê zaroka jî lo bê emir bû. Ha ev bû. Ev bavê wa bû. Xwedê ji te razî bê. Bi Xwedê em weke şixulê salekî du neqeba min û wî de heye. Malbata te ji ku bû yanî? Malbata min ji Gerdemî ye. Maşallah. Xwedê em ez bêjime te hema belkî di pazdehê û şazdehê de bûm her du jî bi zaroktiyê em gihane vê mane hevdu. Salekî du em mane nûke Xwedê Teala zarok elhemdulillah ji me re çêkirin. Temane ji Xwedê re. Xwedê bidê ciblî umeta Muhammed. Rabbê min behra xwe da me û behra xwe ji xwe re ji xwe re jî bir. Behra yê çûyî behra wî bûn yê mayî elhemdulillah behra me na. Elhemdulillah behrka me jî heye û pê serfirazên. Me hêvî ji Xwedê heye Xwedê Teala wa bihefizênê û bistrênê. Em ne poşmanê vê rê ne. Berdêliya te jî ya dê ew jî niha li Gerdemîk ya. Na wala berdêliya min li Dêrkê ya. Dêrkê ya. Erê Xwedê mala li Dêrkê cuda li Dêrkê. Birayê te yê mezin bû te xwe jê re kire bijin. Erê Xwedê birayê min ê mezin bû û min xwe jê re da bijin û cuda bû ew jî hema şixulê du sal e salekî me ne malê de mala li Dêrkê ya. Erê. Û jî elhemdullah zarokê wî jî hene û şikir ji Xwedê re. Yadê niha weke berî mesela daweta we bi çi rengî bû tu bi Xwedê kê? Xwedê daweta me nebû. Şikar de bû. A. Daweta me. Berê dawet dev bûn yadê berbûdî hebûn. Xwedê berbûdî erê hebûn lê tu daweta wilo nebû hema bi. Ya mala bavê te jî wilo bû ev jî wilo bû. A. Hûn di rojekî de hûn wel hevdu guhest. Berê wilo bû weke eksê be me bi hev re dikin. No jin bira me anîn û ez anîm. Jin bira me anî danîne mal berî me û ez pey re timbêla we anî ez jî anîm. Hingî cê bû ne weke niha keça min. Cê bû her minteqekê cê bû. Erê Xwedê cê bû û bê mana ew anîn rehma Xwedê li we bê xezûrê min xesûa me got ferq nîne em hinekî mirovê hev in jî got bila nê ewil keçika me werê û bila vê ca ya wa bînin ya xwe rêkirin. No qehr nebû di neqeba we de ya. No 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 elhemdulillah ew tişte bi me re nebû ya xwe rêkirin û berbûdiyê ya wê anîn ez jî anîm êdî dewsayê danîm nefsê rojê de. Vêga vêga cilê we libsê we çilo? Cilê me û libsê me hingî şal bûn. Digotin şal. Erê erê. A. Demekî gulbirêz hat. A. Demekî şal hate dî. A. Kiras xif hingî jî gulbirêz jî hebû şal jî hebû bes yê me şal bû. Şalê spî bû. Erê. A. Kiras xiftan bûn. Her du wejev çêkirin ya dê jarê tê bîra me zendik rengek bû pêşmalk rengek bû. Wele yê me jev bûn. Wele pêşmal ne ji wa bû lê kiras xiftanê me jev bûn. Spî bû. Cem me heqa hizna va bû ka spehî bû. Me weke bûkê neha bû. Heqa sitar û heqa wilo binasê. Serrûk bû. Serrûka we kesk bû ne? Ebayê me eba bû. Ebayê me herekî ebakî şîn me de bû. Serrûka kesk bû. Ew tirgalê şîn. Heqa qayîm bû. Erê Xwedê. Erê. Heta wa salê hejiyê me dima. Me nû ka qetan. Maşallah. Hema we neqetan va. Zikra bû lê. Me jî qeta nebe me got ma. Berê vê jadê wekî hin gav hûn hatine robayê erê mana va sala ev rê xweş bû ew bû mana hemû cot bû ne wilo erê. Xwedê cot bû hingî. Heqa vêga zehmetî hebû hey heta hey va sibatê vêga we cot dikir. Erê Xwedê cot. Çandinî bû. Cot dikirîn Xwedê me paleyî dikir Xwedê me melû dihilandîn Xwedê. Dibû eyar dest paleyiyê dikir. Erê Xwedê nanê tenûrê bû ava neqla bû ya bîra me bi Pezê we hebû ya dê we pez xwe dikir. Erê Xwedê pezê me jî hebû çêlek jî hebû dewarê hespiyê cot hebûn. Maşallah. Me pê cot Yanî tu di nav malê de gelekî mayî ya dê. Erê Xwedê şixulê pê 6 sal. Qibletê we gelek bû. Xwedê elhemdulillah baş bû. Erê Xwedê. Wez te zehmetî nedidît ya dê. Xwedê tu bikê nekê bê zehmetî çê nabê. Erê. Ne pariyê xwe necû û naçê xwe. Erê rast e. A tu firavîna xwe çê nekê tu wê firavînê naxwî. Erê xeberê te. Erê wilo berê bû gelek nav hev de hebûn. Erê lê bas ez ya mezin bûm. Sê bûk bûn, çar bûk bûn. Na wala ez ya Maşallah çiqas taze bûn. Ez ya mezin bûm. A ez ya mezin bûm ez ma me di malê de heta Tiyê min elhemdullah bûye jina û nûka min jina malê derketim. Erê. Erê Xwedê. Teqrîben sê zarokê min çêbûn heye na malê de. Maşallah. Erê walla baş bû saet xweş. Erê Xwedê ya te xweştir. Walla elhemdullah tifaqa me hebû me pev dikê. We beroşek danî serê gir ekî de tifik bû bêga. Xwedê hebeşîk bûn. Xwarina ser tifikê xweş e. Hebeşîk bûn. Cilê me li ser hebeşî weke niha xesale û tişt nebûn yadê. Xwedê cilê teştê de bûn me sibha beroşa xwe lêgir kirin. Weş hev hûn şev nediqeherîn. Na na na. Hûn ruhe diketine ber cila de û teştê de. Erê Xwedê elhemdulillah ew zikreşî me re çê nedibû. Ne ekî de ekî de xezûrê we qenc bû santarat li we dikirin. Walla rehma Xwedê li we bê heta mirin çûn jî yanî pirs û şêwrê we û dan û standina we hemû bi min bû. Ebeden wilo henûntiya we li ser min qil bûyî jinek bûyî te cihê xwe digirt. Zêde henûntiya we ser min hebû zêde. A Xwedê elhemdulillah em yanî kê hatibana çavê wa ji me ziwa bû me çi xizmeta heba dikir. Berêya de mîjikê mekînê nebûn. Weke weke mesela mêvanek hatibana di mîjikê malê digurandin, elokek digurandin. Yanî mêvanê eloka hebûn, yê mîjika hebûn, yê dîka hebûn. Ya dê kehr û berx hebûn, cema Yê berxa hebûn, yê kara hebûn. Ya ma ez gihama vê malê û heta weke niha elhemdulillah min nemane bê sewal jî min xwey sewal bûn. Çi sewala me ya bimirana. Me ti cebî lê nedikir me nedifirot. Ebeden. Me ji malê re dihlan me çê dikir. Me wehingî hê kehreba û tişt nebûn ku ya aw bane me dikira qelî me dihiland. A û şinga kehreba û tişt hatî tişta lazimiyê min ho heyî min ho pê dikir yê dîtin min ho dixiste va berada da. Min ho ji xwe re dihiland ji hacetiyê re camêr dihat dilê zarokê min ho çê de min ho çê dikir. Ne weke niha bû. Niha tu bêjî yek heywaneke kî tê çi girr dibê dê kê difiroşe. Ebed. Lê ev tişta ji ewil û heta niha jî heta niha jî li cem me heye. Ev tişta heye. Em nafiroşin. Ya me tebîeta mala me elhemdulillah ji ewil û heta ku em xwe sewal in ti cem sewalê xwe yê bike kêrê em nafiroşin. Em saeta xweş. Zarokê xwe re camêre korê bi xêra me tişta ji destê me derkevê zarokê me hene em dinewa em diwezeînin. Em nafiroşin. Berê we qelî ji xwe dihilandiya dê weke berê xwarina we çi mesela we çi dihiland mûnetê zistana. Xwedê mûnetê zistana. Ama ekîd bû savar bû dan bû nîsk bûn tiştê we wilo bûn min hot xwar. Xwedê me payîza xelkê savar dikelandin me savarê xwe me dan çêdikirin me nîsk çêdikirin. Bes xeberê yekî ew bane ji xwe re danê kutayê dihilandin ji zistana ji dan kuta re bes xeberê nok bûn nîsk bûn. Xelkê weke niha ev bacanê sor tê bîra me cayê rehma Xwedê lê bê ciya me bacanê sor ha lo kirina qursik xesa me wilo hişk dikirin. Bacanê reş hişk dikirin yê sor hişk dikirin tiştê ha lo ji munetê zistanê re. Erê wala dayîka min jî hebû lo dikir. Dolmik çê dikirin ew dolmikê nazik hişk dikirin. Xwedê hemû lo hişk dikirin. Bêje tirşika wilo tevlî hev ku zistan em ho çê dikirin. Û ew qelîta vê te ne ê ne wellal ezîm ji goştê berxa xweştir bû. Me çê dikirin elhemdullah. Û Xwedê ev dohnê hinê jî kêm bû, dohnê malê bû. Yekî çêlekek hebana. Divê bû rûnê xwe hilînî. Divê bû rûnê mûnetê xwe zistanî jê re. Çêlek min ho ji xwe re dikeyand, meşk bûn, me dikeyandin. Me rûnê xwe tişta Xwedê dikire nesîb me dihiland. Yanî firotin û ew hal weke niha nebû. Ez dibêjim niha rehm nîna. Tehe cîranê min ho pê diqedan yê hatibana stilek dewê xwe birbana. Berê firotina şîr û mast nebû. Yê sînîk mastê xwe birbana, yê qurskek panîrê xwe birbana. Ev tişta yanî ji binî ji binî wî wextî de nebû. Kêm bû, kêm bû. Masê te heba tê keyan bana, tê biçek rûnê xwe lan bana, tê dewê xwe kiriba meyîr, daba feqîrekî. Erê wellahî me meşk çêdikir, me sibeha dewê xwe dikeyand heta xilas dibû û piştî ev kehreba û tişt çêbûn halo dinya fere bû xweş bû. Xesale derket. Xwedê ev xesalê ha derketin ez ji nav malê derketim. Bavê zaroka gote me got. Got ji me re dê nîvij kirine min got ez mişeht im, ez tenê me, ez dergûş im, sewala ji min nayê, ez nika dê û heta nîr û mênim meşkê ve. Çû dêrkê hat ji min re xesalek anî. Got ha va ji te re min rê ji ber te girine qine tu nebêjî ez çê nakim. Ha çiqas sade paqij bûn. Yanî zehmetiyê wan nebû. Tu hev qalbê qeşayê kiriba na mastê xwe de bişixulînî. Xwedê me çê dikir. Xesala me hê jî dimînî. Erê Xwedê xesala me hê jî dimînî. Maşallah. Erê wala elhamdulillah. Qedeha berê qedeha ne weke niha bû kes kes nedibazî dikana û tîska niha ku yek neçê dikanê firavîna wê nebê wê ji nêza wê ne wilo ha. Keça ciya me xelkê rehetiya xwe dîtiye. Niha vê cezanê bûye çi jin û mêr hemû bûye xwey dewam. Vê dewamê xelk gelekî şepirzekê hingî nebû. Tu di mala xwe dibûyî, tu karê mala xwe kiriba, zarokê xwe, xizmeta xwe te kiriba. Yê niha, yê siba ha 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 haka parî nan dane kibletê xwe nedane we, yê xil û li derê xaniyê xwe girtin çûne dewamê. Ê deka dewamê aha ê niha vî wextê saet yek du nûka ji dewamê. Yê nûka vêce dewamê. Ê deka yê çi xwin? Bayê bazê haka şixulê lefekî çêkin haka xwarin haka kirin destê zaroka xwe de. Ew zarok ser patatokî ye, biskewîtekî ye, ser piçek lefa zehter ye. Yanî ti ti îhtîmama wilo jî nema niha dibêjin lê ti henûntiya dêwelediya niha û hingî jî ne weka ne weka ba. Ne pê re digihîn li cem zarokê xwe rûnîn, ne şîreteka xêrê li wan bikîn, ne. Xwedê zarokê wa bêserî ne haka yê ber dewamê bikevê bi xwe re bibine dewamê û yê dê li va de eware bin. Hewlûl we hatiye. Wilo tiştê bêxlaqî dikin, dielimne qûnkê çixara, dielimne filana, bêvana. Ji binî jî, ji binî jî. Yanî gelekî. Niha ne dibêjim me temayî ketiye dinyayê, madiye ketiye dinyayê. Yekî piçekî ew bî, wela divê herê dewamê ka keça filan kes çi dixwînî, ka çi wezifîya. Ke çi wezîfe heye? A, çima em nawesfê? A, çima wela ha filan kesê hev qasî distînî, em lê em jî bistînî. Wilo lê hatiye. Erê wella. Ev kurbûn ketiye dinyayê. Hiniyet nemaye ya dî hiniyeta hejêkirin û yekîtî Ev rehme ji dinyayê li me ebed e. Vê temayê dinyayê bi ser hev de sist kir. Vê cema me çikin tu bikê nekê. Keçikê te niha zarokê te yê zewicî ya dê li cem te ne hemû yê zewicî hene. Yê zewicî ji xwe re derketine elhemdûlillah lê wela em dimnê vir de ne ti zarokê me nedeketine ji derve ebeden ne keçik û ne kurik elhemdûlillah. Ti zarokê te li welatê xerîbiyê va de nîne. No no wela keçika min li Iraqê û ne zêdetir yê dî ti li va dirkane xizmetê weke gotî ji xwe re dikin û nav hevala de ne û ha. Ji roja te tu gihayî bavê zarokan û di vir de ne, li Robarê ne. Erê. Erê Xwedê elhamdulillah em şingî ve ji vir de ne, em neçûne te dera. Înşallah Xwedê me nehecirîne, em ser av û pêlan nekevin ji welatê xwe Em dîsa hal û jî vî halî jî em xeriqî ne. Û nimeta. Erê wallah. Wallah em di xêra Xwedê de ne, wallah elhamdulillah. Xwedê Teala weke gotî vê demê li ser me dom bikê û xweştir bikê me hêvî ji Xwedê heye. Xwedê Teala va kafira bişkêne ha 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 avqa miletê hecirî rebene di bin konku ewa de. Em ê di xaniyê xwe de ne em ê dixwin divexwin dirabin. Em çitil xêr in Xwedê Teala Carna li va televîzyona li va çadira dimeyzên li va kampa dimeyzên em dibêjin zarokê xwe ku yadê hûn xeriqîne. Vî agirê xeriqîne di va xaniya de em weke va ba wê çi hat va serê. Kêm nîne hema Xwedê Teala vê xezebê ji dinyayê rake. Xwedê vî kafirî bişkêne. İnşallah. Xwedê Teala yekîtiya vî miletî çêke destê xwe bidine hevdû em çitil xêr in wallah em di xêra Xwedê de ne. Xwedê em gelekî mirtahê em di xanîkê xwe de ne em nav zarokê xwe de ne em ser xêr û şerê hev în. Ha serê min ho bêşê zaroka min ho bazê ê bin serê me wallahî me elhemdulillah ti ji derve nînin serê me têşê di bazna me ve. Arê bi Xwedê elhemdulillah. Xwedê wa bistirînê ji te re Xwedê Teala wa bêlê. Ciblî umeta Muhammed. Û stara Xwedê li ser miletê me tev de jî bê. Wallah me hêvî ji Xwedê heye. Û em îro gelekî bi te kêfxweş bûn dengê te û bi va gotinê te xweş ya dê. Zarokê te bihêlê. Û saeta te xweş û rehmet dê bavê te. Ser serê me hatên. Û vî qasî bi xatirê te qurban. Ser çavê me oxir bê Xwedê bara bê. Sax bê Rebbî. Xwedê bara bê Xwedê. Serketina vê welatê bî. Em di vir jî digihina dawiya xeleka xwe, hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we vê qasî.